Silavê me ji bo miletê me Merdînên me temaşe dikin yanê. Emelê vê çi qas e? Ev ya îro çend roj çêbûye Ezîz? Îro sibûek çêbûye. En hefteke. Eşûn gnala kalo mamû metî ku xalo. Dinya bûye kes ti kesî negotiye bes. Ev jî gotinê pêşiya ye. Temaşevanê me ezîz dema we xweş bê. Vê care jî em li başûrê bajare Amûdê bi si kîlometre ne. Gundek li vir heye jê re dibêjin Bîr Ziravê. Gelo navê wê ji bîrê hatî ya ji cîkî din hatiye? Em binêrin kê vê gunda ava kiriye? Em ê bi hev re nas bikin. Dê kerem kin em bi hev re derbasî gundê Bîr Ziravê bibin. Apê Hecî merheba. Ser çava bi silametê gelkî bi xêrî. Oy tu sabi apê Mihemed, Hec Mihemed. Tu çû hecê jî? İnşallah. Ne? Herê. E Xwedê qebûl bike. Xwedê ji te razî be. Apê Hecî em hinekî behsa gund bikin. Belê. Ji xwe navê gundê we Bîr Zirav e. Bîr Zirav. Ji bîrê hatiye. He. Ne? Ne eslê he. He. Xwedê ji te re Lê bêje. kê gund ava kirî? Gund wexta hatin ava kirin 10 mal bi hev re tifiqîn hatin ji Heremcûmo hatin li vir ava kirin. Çiro ava kirin navê te Bîrziravê bîrek hebû. Bîr. Geriyan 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 ku wir wek dorayê xewr bûyî wek qerşalê ketiyî vedan bîr derket. Û dora em bêjin milet li vir ma. Herê milet tên hatin ketin vê de wê ji xwe re ji bo avê derxin û wê kelpîçê xwe bibirin û îca ava bikin. Ji Heremcimo hatine. Ev eslê wexta em hat Heremcimo hatin vir wiro çêkirin. Niha gundê Heremcimo jî em mirovê we ne. Ew jî merivê me ne. Em ji wir hatine. Vir. Kesê destpêk hatî ji gundê Heremcimo hatî gundê Bîr Ziravê. Hatî Bîr Ziravê. Hec Xelifê Elî ko bû. Hec Xelifê? Xelifê Elî ko bû. Bi tenê bû? Erê ne bi tenê em jî pêr hatin. Ewî gund muxtar bû. Ava kir mala Zavê bûn û mala Hiso bûn û mala Xemmo bûn û mala Dibis bûn û mala Xanîsorî bûn. Evana wan re hatin ji xwe re ev erdana berrî bû ji xwe re girtin. Belê. Te ji nas kir. Tenê bîr tê de hebû. Na bîr hîn nexuyaye. Nexuyaye. Hatin hatinê lê digerin bi yarê çolê. Neşter diyon dora wê vedan vedan wiro berf çê dibû çîk dibû dî git tîrêje kuro tîre kuro qerş lê ketiyê kuro got ev qerşaya wa hatî xwarê di bin berfê de. Wê demê de hati vir em bêjin ev hemî eşîra kî lê em bêjin çi eşîr di gund hene? Bi xwedê eşîr her yek ji welatkî hatibû û li Heremcimok yan hevdû. Ez karim bêjim filan. Na em bêjin wek gundê Bîr Ziravê bi kijan eşîrê ne? Em deqorî ne. Giştî deqorî ne. Evî em hatine deqorî ne. Evî em hatine Bîr Ziravê em deqorî ne. Deqorî ne. Deqorî ne. Giştî jî mirovê hev ne? Dugiyên hevdûn merivê hev ne. Bi hev re tefiqîn. Wexta ew bîra wiro vedan vedan ge bîrê. Ge kevrê wê pêçayînî her vedidan zirav dibû. Her vedan zirav dibûn. Silêmanê Xanîsorî hoste bû. Vedan rabû kevra pêçan. Nayê çima dikirin bî ziravê zirav bû birê bîra wê her di kora zirav bû. Belê. Zirav bû derket av. Û car ji xwe re tifiqîn û kelpîç û rabû dest bi car bi erda kirin û wek ça erd û car felahet ji xwe re çêkirin. Wê çaxê bi dewara bû qantir. Qantir nîrê wan serê malê cotek qantir bû û her hevdû par kirin. Gund hidûd ji xwe re dora xwe danîn û li hevdû par kirin. Belê. Her her ki Oda mîvan hebû berê. He odan e ji te bê. Hec ewilî Hec Mehmûd bû dûr da birê xwe. Ewila wê Hec Xelef bû. Muxtarê gund bû lo û qehwa wî. Ewî dev jê qeriya Hec Mehmûd ket dewsê dûr Hec Osman. Îstilam kir, bû muxtar, ew yê qehwe dikuta. Wê îcar her tim wê êvarî bê dihatin ji kar, wê biçûana civatê û li hevdû rûdiniştin û şixulê xwe piştî dibû yanî sibe ev tişta her cem wan bû. Cem hevdû rûdiniştin û civat digeriya û qehwe digerandin û vedixwarin û ev qehwe hebû. Apê Mihemed, niha temenê te çiqas e? Emrê te? Temenê me bûyî teqrîben 79 sal. 79 sal? Şala temenê te dirêj bê. Xwedê ji te razî. Ji nifşê te cîlê te kes sax maye? Na. Nemane. Na Xwedê zan kes nemaye. Rehma Xwedê li wan bê. Ê gişa be ez tenê mame. Tu tenê maye. Erê welle. Em bêje tu biçûk bû li vê gundî bû niha tu mezin bû. Di wê demê de em bêje we çi kar dikir li gund? Ez ê ji te re bêjim me çi kar dikir? Pez hebû û cot hebû. Ê min min cot nekir bes apê min, bavê min, merivê me evan gundiya gişa dikir. Wê sibê rabana cotkarî hebûn. Nîr û ebûr davêtin ser pişta qantir hustê wan û cot dikirin. Kurmanc bûn? Kurmanc bûn, em giş kurmanc bûn, hatibûn û cotê xwe dikirin. Ez çima dibêjim, ji ber ku niha tu biçî ku derê, niha em li herêma Amûdê ne ne? Tu biçî ku şivan ereb e, cotarî bûye ereb. Bes berê kurmanc e, her kes kurmanc e, wan bi xwe kar dikir. Bi xwe kar dikirin, şivan ereb bûn, bes cotkarî kurmanc bûn. Nizanîbû cot bikirana ereba. Şivantî zanîbû bikirana bes nizanîbû cot bikira wê ya gîsil nigê heywanê xwe xistayê xwe bikira. Çîk dikirin eva ya. Kurmanc bûn hem evana ev tişt hebûn. Te te çi kar dikir? Walla ev wê çaxê ez ez cudh bûm lo tê bîra min îcar paleyî dikirin palegî dikirin ev das û çî guro û ev libsek hebû dixistin de tiliyê xwe û yar çinîn û me rê jî raşta qefla wela ez wê çaxê ez wê çaxê me ranedihiştê apê min bû bavê min bû û û serxetî jî hatibûn ha ji feqîrtî hatibûn hatibûn li vir dişixulî û ev karê wa wê deve mexel bikira wê li viyarî sab tê xistayî alî sab Wê tu ser tije bikira bihata vala bikira. Ev bi deva cot wê derbê mesela wê cotê xwe girê da ji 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 vî çilî heya vînî betalî tune bû. Mesela wê ewilî biqulabtana. Wê îcar dûr bi wextê anha wextê bizarê bizar bavêtana wê derbê xetek bû te cot nedîte. Te cot nîtinî. Belê çawa? Herêma me heya niha cotê me bi qantir e. Eynê wilo bû. Heya niha. Îcar ji her kesî nedihat. Qantir biha bûn. Wek terektorê anha bûn. Wek terektorê anha bûn. Ev karê me ev bû. Îcar bibana bên der. Wê îcar wê gêre hebû gêre. Wê li dorê biçû êm lê siwar dibû. Cercere. Cercere. Cercere hebû pêngêrek wê. Alîkî biqulabtana alîkî bikirana sab heya guhûr dikirin. Û îcar bi bixtê dêranê bihata di dêran. Ew meleyê hebûn meleyê bê deh 12 tilî bûn ê dar bûn. Karê wan hebû sibê heya êvarî karê wan hebû. Di gunda medrese kengî dest pê bû? Medrese ê me ê me min nedî ez biçûk bû medresak vebû Bavê me ez şandim Tildîba. Medrese li van dera tune bûn. Cem mala Seyda Ebdirehman hebûn. Tildîba bû. Wê çaxê tê bîra min wekî di na min nedît. Di gund de? Na di gund de min nedît. Ana bi zimanê kurdî ye. Niha ji xwe zimanê kurmancî zarokên me dixwînin. Ema dema we de du we re li gund nexwendin? Na na xwendin li van dera tune bû. Kêm mielim li gunda hebûn. Mielim kêm hebû. Wexta ewila wê ha destpêka wê. Bes vê talê car mielimê Misrî dihatin û ê hemû dihatin û giş dihatin. Yani hebû di gund medrese. Çêbû me medrese li vir çêkir. Di gundê we de gelek xwendevan derketin. Xwendevan hee hinek ev Ustaz Ehmed derket. Û çend kî dî ji giyan sefê niha û daha û 80 dev jê qeriyan. Heta Kurdî heya mele hebûn. Mele jî ilmê şer'ê di dawan feqe bûn, cêr digot feqe. Kî bû? Feqe bûn û kurmanc bûn. Navê xwe çi bû? Navê navê wan ê ê muderisê mamûsayê wan yê digot Mela Mahmûd ewila wê hatibû û ê dî jî feqe bûn feqe bûn. Ê gundê me bi xwe feqetî ne feqe dixwendin yanî ha ilmê şerîetê. Hinek çaxir bûn yê digot Mela Hesen Mela Mihemed feqe bûn xwendin dikirin. Bi a şerîa Quran dixwendin lo. Heya giyan vê tiştî ev tiştana hebû. Baş e mala te ava bê. Xwedê ji te razî bê. Saeta te xweş. Ahlen û sehlen. Gelkî bi xêrê û ji wir heya bê de. Temaşevanên me em li gundê Bîr Ziravê ne. Dema me re behsa gonda dike yanê ya bi navê kesayeta çêbûye ya jî em bêjin bi navê xwezayî çêbûye yanê bi navê tiştekî çêbûye. Ji ber wê jî navê gund bi navê bîrê hatî avakirin. Niha jî em derbasî ser bîrê bûne. Em li lê derdora bîrê jî gola avê hebe. Çiqa mamoste me re derbas bî. Mamoste merheba ji te re. Serçavê min Çawa ye? Kanê mayk nêzî bikî? Salen. E. Destpêkê em xêratina we dikin. Ser sera ser çava hûn hatine. Dixwazin em bi hêvî ne wextek xweş em bi hevdûr derbas kin ser sera ser çava. Sabe. Çiqa her kes bêje mamoste li navê te? Ehmedê Hecî Seîdê Zavê. Tamam ser çavê min. Ez Ehmedê Hecî Seîdê Zavê min jiyana min li gundê ez mamostê dewletê bûm 35 sala li gund. Û me giş dîtî ev tiştaya em gişî giyanî. Mamoste tu li gund çêbûye? He li gund çêbû. Tu li gund mezin bûye? Li gund mezin bû. Tu li gund jî mamoste bû? He li gund mamoste bû. Gund jî mamoste bû. Yani jiyaneke pir xweş te derbas kirî li gundê. He. Ne? Ez Yani tu baş gundê xwe nas dikê, gundê derdora xwe nas dikê. Herêma em bêjin Amûdê giştî nas dikê. Berê walla em nas dikin. Me li Amûdê xwendiye. Te li Amûdê jî xwendiye. Gelek em bêjin xwendekvan derketin piraniya şagirtê te bûn. Tilmîzê te bûn. Ne? Ana her kes te temaşe dikê, ê bêje mamosteyê me derketî. Ne? Ema mamoste her kesî nas nake lê giştî mamoste nas dike. Ne? Mamoste Ehmed, em hinekî behsa bîrê bikin. Çiqa em bêjin navê gundê we bi navê vê bîrê ye. Ne? We niha jî devê wê girtiye. Ne? We çima girtiye va? Ev bîr gava yextiyarê me ji Mêrdînê da ketin û hatin vê de berrî bû tiştek tune bû jê digon beriya Mêrdînê. Hê xwedî pes bûn ji xwe re hatin bela bûn her yekî ji xwe re hat cîkî ji xwe re bigire ji xwe re tişkî lê bike wê de cê wan li wê de nema û bajar pez lê naayîşî. Belê na ev beriya Mêrdînê. He beriya Mêrdînê. Hemî heya heseke ev giştî beriya Mêrdînê. Erê. Hatin li vê de konê xwe danîn li vê de ji be wê karekî ji xwe bikin yanî wê avê ji xwe bide birînin wê helekê bikin elmuhim berf hat li gund berf hat gava hatin lê nerîn ji xwe geriyan lê nerîn hatin Hundirê vê golê giş berfê hêle vê de wek vê de wek guroverekê yê berf lê tune yê. Erda wê şilê bes berf lê tune yê. Rabû bi hevdû ştexilîn hevdû dîtin hatin ku wela evaya hinkê zane nav wan hebûn ku wela evaya bîr e. Bîr e. He bîr e. Dest pê kirin hê qorek di do gavek desta kolan dîtin kevirê reşê. Ev bîr Navê Bîrziravê ji vê bîrê hatiye. Belê. Hev bîraya li gor dibêjin ji binê ji ehdê Roman de bû. Wan berê ca kê ji wan ava kiribû û kê kola bû. Dîsa Kurda, herêma Kurda, herêma Kurda Kurdistan e. Kurd bûn, ma em jî Kurd bûn. Yani binêr her carê kesayet hatine li vê herêmê hukm kirine. Çawa Osmanî em bêjin Rum e, çawa em bêjin rejîma Baas e. Her demê bes ema xwediyê Millet ew bûn. Kurd e. Millet ew bûn. Ji berê de ev Kurdistan e vir girêdayî Mêrdînê ye. Yekê. Yekê. Rabû kolan kolan bîr dîtin bi kûrbûna wê teqrîben anha 30 metroyê. 30 metroyê û ferebûna wê çiqas e? Ferebûna wê gelekî teng e. Yanî Encex însanek tenê karî derbas bî. Teng ne gelkî fireyî ne wek van bîrê vê dawiyê me kola. Û ji xwe re gundî hatin û ji xwe re ca av jê kişandin û dewr bû wê çaxê dewl û çirik bûn û şirît bûn û gund giş ser bû ez giyam ser gava pez jê av dixwar gundiya gişa jê av dixwar navê kirin bîra gund anha tu ji gundiyar bê jî zanin navê bîra gund ê. Bîra gundiya gişa bû hê li navê bîrziravê li vê bîrê kirin. Got bîra zirav li vê bîrê kirin û vê dawiyê îca alem bela bûn îca ev bîrê desta derketin û xelkê îca bû kehreba û bû xetas derketin û bû çîkê û alemê îhmal kir û a gundiya mişterek bû yanî a gişa bû. Gava a yekî be belkî bêtir wê lê miqataba îca bû a gundiya gişa û sahaltir bû ji xwe re hefare anîn bêtişt anîn û ana haliyen li wilo wedayê wê ev ê. Na av tê de heye? Av tê heye he. Heye. He û zivistanî gava ev gol e, va zivistanî gava baran tê bû û av dikeve vê de ev gol bîr tije av dibe yanî dibû wek hundirê golê ew jî yanî. Mamoste niha em bêjin ev niha gola em lê ev bi desta hatiye çêkirin lê eşqa xwezayî ya ye. Na vaya xwezayî ye vaya gava gê hatinê gava hatinê ma belkî kar mar tê dikirin ji xwe re pê kelpîç dibirîn pê xanî ava dikirin bes asasê ana ava gund giçî tê vê golê. Ava baranê. Ava baranê. Ava baranê. He ava baranê tê vê golê giş. Bi rastî jî ava baranê tehma wê gelekî xweş e. Erê me avayê me vexwar û me pes ser av da û em giyanê belkî wê çaxê em ne wilo bes yanî em giyanê û me dît û gava gundiya gişa av jê vedixwarin û pezê xwe ser av didan. Hê vê dawiyê gund fire bû mezin bû û nema têra kesekî kir û divê karek jêr bûba yanî. Hêca gundiya herkê çû ber deriyê xwe ji xwe re kolan ji xwe re ca karê xwe kirin kahrebe jî hat bû ca ji xwe re bû xetasat ji wan re seheltir bû yanî. Ez tişkî ji te re bêjim ji bo temaşevanan jî bêjim li Efrînê di her malekê de serêncek heye. Ew serênc çawa çêdikin? Bin erd. Wek odakê çêdikin divê re bên serênc. Ew ava baranê sa û sa dikeve wir. Çawa çêdikin? Li ser xaniya te dî giştî çîmento ye. Berî baranek tê, du du tê, ew naxin wir. Dişûn, carek, du du, sê dişûn, paqij dikin. Ew av çawa dibe? Ji bistanê hemî dikeve wir. Taybet dema çayê vedixin. Ava xwe ji wê sanincê digirin. Yani a yekî jî nemabe, dibêje kam herin cem cîranê me wê avê wînin vexin. Ji ber ku tama ava baranê gelekî xweş e. Ev li Efrînê bi rastî ji her malekê de heye. Yani niha li vir jî heba Piraniya em dibêjin taybet em bêjin gundê me yarî Hesekê de ava wan tehl e. Eywa. Ne, ne şêrîn e. Na. Hema her malekê jî çê kiribana ew ava baranê tenê jê ve xarabana têra van dikir yanî. Walla wilo wilo çênekir ji ber zanê ava me xweş e yanî. Ava me tê vexwarin ji bo şiştinê bi ji bo vexwarinê bi ji bo çi bi. Yanî ne gelkî bi hacetî vî tiştî bûn yanî. Hino sarinca çêkin ana gundên hene. Mexseda min çi ye? Tama ava baranê ne wek a dinê. Erê ma ka Erê ew xweş yani. Keski wilo haziriya wê bike û çi bike. Mamoste heya çend sal av ji vir girtin? Gava ez giyamê belkî zêdeyî 30 salî bû. Zêdeyî 30 salî. Û av ji vir. Ji ber ez gava giyamê ev bîraya şegal bû û av jê Tenê jin dihatin lê zilam jî dihatin. Na zilam jî dihatin pezê xwe av didan. Pez li ku der av dida? Pez hewc xwe re ha yekî li wê didatanî yekî ha li wir datanî yekî li vir heya yekî xilas Av ji wir derdixistin didan av. He dewr bû dewr bû û jina jî av ji vir dibir? Jina jî av gundiya kiça ji vir ava bîra gund bû ava ya. Bîr tune bû. Yani hê ji bo vexwarinê? Ji bo vexwarinê ba ji bo çayê ba. Têrê dikir têra gund dikir? Ê wela ji xwe carna ez giyam ser gava ez giyamê Carna wilo hinkî xweradigirt yanî yekî di dua gicê kar dikir hê di xweradigirt got bera av tê kevê bi çekî avayê pir bibe yanî ji bo têra me bike. Vê dawî hinkî wilo avayê diçikiya kêm dibû. Xwe lê radigirtin mecbûr bûn yan jê pê vi tune bû. Hê xweradigirtin heya îca haceta xwe pê diqedandin. Baş. Mamoste aniha wîn vê rû paqij bikin ê çiqasa baş bibe ne? Ê gelkî baş. Ev bîra ba av jê vedixwar. Te dî gotinek kurdî heye dibê ava te jê vexwar ti carê gemar meke. Ne ev gotinekî kurdî ye. Ana wî jî paqij bikin, çê bikin. Ji bo ev ji we re timê lazim bê. Ji we re gerek bê. Wallah Ne. xebera te yî. Ne. Xebera te îca ka mişkile. Ne ewil miştexaliya me ewil me gohga ya şexsekî ba tenê wê wê lêm qateba wê bikira. Gund dîsa wê giştî mirovê hev. Erê ca guş mervê hevin em gund. Erê. Yani 3-4 camêr wek tevin temam e. Ne tiştekî zehmet ne zehmetiya wê tune. Erê rast. Ne wala zehmetiya wê tune ji ber giş ana pêçayî bi kefiyê reşyanî. Ew kefiyê bingê te yek ji wan. Çê bikin bilind bikin. Ne tiştekî. Dewlekê jê re çêkin çi xweş bibe. Tamam mala tava be. Sağ bin, ser çavan hatin, ahlen sahlen. Hê wala ev bîr a gundê. Tamam. Ta ihmal kirin ji bedê xeta çêbûn û kehreba hat û alimê nema kar tê kirin. Yala gelek spas mala tava be. Ser çavan hatin, ahlen ve sahlen gelek. Roja te xêr be. Çawa tu baş xal dige? Çawa ne? Merhaba. Navê te bixêr? Nura. Nura. Çawa tu baş xal Başım sağ ol Xwedê ji te razî bî. Rûniştiye. Xwedê ber cehin ve ceh vala kirîn ber cehin. Ha cihê te heve. Spî. Em herin ba cihê te nikî xanîzî bikin. Spî tê hene. Ka were were. Çi tê de hene? Spî spî. Wa. Valla. Spî ketiye. Ez kudan çi spî He? Ma za spî çit keniye. Aa. Çawa xwe digî tu baş Başın sağ be Rabbi Sabi tê çi bikê cihê xwe? Xwedê me dagire. Me vala kir ji bo spiya me dagire. Ew spî çawa dikevine? Ê me ez kudan mala hejîn da. Bes ez zan dibê spî dikevin seriya. Eh, erê dikevin seriya. Em zarok bûn, em biçûk bûn, diçûn medresê. Eh. Hemû spî diketin serê me. Û dayika me ji me re paqij dikir. Erê wala. Ka em jî rûnin he. Rûnê ma xwe ser. Bera ser kursî kê bî? Na na ha. Em jî li ba te rûnin. Cihê te xweş e. Wala hema li medresê diketin serê me. Eh. Hema dayika me em dihatin ma ji me re paqij dikir. Erê wala paqij dikir. Diketin serê xelkê yek jî berê tê hebûn ana nemane. Nemane. Eh, derman û tişt. Maya boş kusa em rûn mûn dixwarin destê xwe dixwe dan. Ana paqijî çêbûye. Li gundê me malbatek hebû zarokên wan genî bûn. Erê. Serê wan de bû. Timî serê wan hene. Ne. Li vir jî hene. Na Xwedê tune ne. Nema. Na na nema. Spî çawa ketine cewê we? Xwedê spî nizame kirî bûn za. Yani bu dema kirî? Eh, ji bo kuleka kirî bûn û spî ketin wan. Îca îro di roma vala kir berokê. Anaya jî here. Eh. Xwe berê here. Îro dike ard sivik dikit ku wek kayê. He. Eh, gişî dixwe. Dixwe. Ana jê çûn. Erê berokê vala dikit cê dirin çawa. Ana çêle jî em bêjin baran bê çawa bê. Dî dû baran baş bû. Eh. Baran li gund hebû dû. Erê na do tune bû. Tune bû? Na. Wala li Qamişlo baş hebû. Pêr bi şev hat. Eh, bes do tune bû na. Erê rast e. Xebera te ye. Na wala do tune bû. Eh. Xaltîk te çi karî dikir gund? Xwedê tişkî nakin. Em li malin em tişkî nakin. Berê te çi dikir? Berê ma pez hebû, nan hebû, tişt hebûn, hemî tişt hebû. Wey berê. Yani tenûr niha tune? Berê haway tenûra ma. Ah tenûra te. Em lê dixin wala. Lê dixin? Ê min lê dixin. Zarokê te çend ne? Zarokê min nehin, pênc keçik in û çar lawik in. Maşallah. Ne? Tî ba te ne? Na bi Xwedê. Te ku de şandine? Xwedê yek li yek li Kurdistanê yê mezin. Erê. Û ê di jî li vir in. Yek jî nav hevala de yê. Erê. Li vir e. He. Û ê din? Xwedê ê din li mal in. Mal in. Yek li Amûdê cihê yî. He, zewicî ye. Te çend zewicandine? Xwedê siye zewicî ne. Sê. Yek may. Keçik jî sisiye ne. Siye zewicîn du du mane. Xwedê wan bêlî inşallah. Dawetê wan jî inşallah em wan hazir bin. Sax bi Rabbî Xwedê ji te. Te bîra lawkê xwe nekirî ev ê Kurdistanê. Ana hatibû. A hatibû? Wê dema hanê nede roja hatibû. He navê xwe çi ye? Xemgîn. Xemgîn? Aa navê xwe jî xweş e. Erê wala. Ê wekî din xwezekî tu ji gundê ne te bûka gunde? Na, ez mala bavê min Kerengo ne. Mala Hec Qasim. Ha, tu ji Kerengoyê. Ev çend sal e tu li vê gundiyê Bîrcirafê ye? Xwedê nêzîka çelê qediyayê. 40 sal. He. Zêdî çelî jî. Ana 40 sal e? Yek çelê. He, ev mala te ne? He, ev mala min. Te bîstan çandine baxçe? Na bi Xwedê. Te neçandine? Na Xwedê min tiştek neçandî. Çima? Xwedê me neçandî. Te dî gunda wilo ava mere hebe tu biçînê. Baş Me bexçe berê me îsal çandibû. Çandibû? He. Bes bi nêvî bû ha. He. He. Me û ev layê Xalit kam Xalit yê me bû bîrayî bû. Îca me bû şirîkê wî nêvî. Ê baş e baş e. Becan me û xiyar me çêkiribû pîvaz bû. Xalikê te çû xwend? Te xwendiye? Na bi Xwedê. Te nexwend? Na bi Xwedê me nexwend. Li gundê we medrese tune bû dibistan? Hebû em wê çaxê xelk berê gelkî neçûn medresa ne wek an hebû. He, keçik nedişandin? Na keçik nedişandin. Nedişandin. Ana te keçikê xwe şandine? Erê bi Xwedê keçikan bi yekê 12 stendinê, bi yekê neh stendinê. Her duê mezin ana ne gelkî xwendin jî bes ne gelkî. Pênc bûn da çûndik bûn. Yani niha dibêjin lazim e keçik bixwînê. Xwedê e. Berê digotin na. Eh na berê xelkê nedişandin. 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 Te nedixwest here medresê? Berê welleh. Bavê te nedişand? Bavê me nedişand. Berê medrese gund hebû jî gelkî nedişandin. Nizan çima. Yani çima digotin şerm yani eyb yani? Ya bu kuzan nedişandin. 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 Qey adetê wan wilo bû qey. Nedişandin. Yani niha zeman hatî gewrê, niha dinya pêş ketiye. Erê ya bu. Kurdê me dixwînin, keçikê me dixwînin. Ana gelkî gelkî. Ne? Ana tu kêfxweş e. Erê wala. Te dixwazî her kes bixwînê? Erê wala kêfa min ji xwendinê re tê. Ne? Ji alî zaroka de. Ê baş e yadê. Mala te ava bê. Saeta te xweş. Ser çava ahla û sala a we jî xweş û mala we ava bê. Sax be. Xwedê ji we razî be. Sax be. Temaşevanê me em ji gundê Bîr Ziravê derketine du kîlometr ema bakurê gund. Jixwe vir hemî cihê pez e. Ev gund bi pez zatî tê naskirin. Gelek pezê wan heye. Navdar in yanê. Jixwe li vir jî çadir ne. Ev şivanê gund in e. Her sal şivan tînin mesela ew pez xwedî dikin. Di berê tu biçe kujan perçê Kurdistanê ya jî taybet Rojavayê Kurdistanê hemî şivan Kurd bûn yanî. Lê ema niha em bêjin devera Cizîrê piraniyê xwe Ereb in e. Me xwest em derbasî cem wan jî bibin. Ji ber ku hin li vir a bîra avê li vir heye. Hin cihê xewê li vir e, hin pez li vir heye. Yani her tişt li vir heye. Ji xwe em derbas bibin xwediyê pez li vir e. Merheba ji te re. Serçava, ahla û sahlan. Saxbê. Em karin te nas bikin? Navê min Refîq ji mala zavê min. Serçava. Em ji xwe re hêdî dî bimeşin heya em digirin ber pezê te. Ne? Kerem bik. He. Em rastî jî dema em berî werin gundê we behsa gundê we dikirin digotin Bîrziravê bi pez Berê. tê naskirin. Berê wilo ye. Pezê wan gelek yani. Peze gund ji ewil di pez lê heye. He. Ji berê da pez heye. Hîne bavpîrê we wan. Bavpîrê me pez xwedî dikir. He. He. Ê em bêjin ji ji kevin da pezê te çiqas heye? Xwedî dora 600 700 î. He. Ji ber de pezê we heye? Berê. Win dik çû ku derê dema em bêjin dema te dî xwedî pez diçûn zozana û vedigerîn dihatin. Ê we çawa bû? Ê me vir giş dibi zîraet em derdikevin piş Hesekê cihê beriya pez heye memnû bê ajotin. Me meraî ne. Yani pezê xwe dibin wir. Em dibin wir. Heya roja îro. Heta giza derase digere dimeşe. Firaze çêdibe em tên. Berê diçûn çayê Ebdilezîzê. Em dirin car dî em dirin çayê Ebdilezîzê. Rastî jî em diçû kujan gundî taybet însanê mezin bi temen mezin Behsa çayê Ebdilezîzê dike, dibêje em berê diçûn wir me pezê xwe dibir wir yanî. Berê. Ji xwe em bêjin li vir jî ev cihê xewê ne ev derekê. Ev a me em tê de mala xwe em dikinê. Wî li vir dimîne. He? Em bi xwe dibin çolê. Xwe dibin çolê. Ana ana kes tine. Dema em bêjin wî diçûn deverê dûr wî bi xwe re dibin li wir dimîne. Bi xwe dibin ji bo em tê dirûnên. Tenê şivan dimînî lê xwedî pez jî. Na em cem wan. Hûn cem wan. Em her tim cem wan e. Dema em bêjin hûn diçûn hûn çend heyva dimînin vir? Walla hema dinya vir de erd dibizirînin. Em derdikevin piş Hesekê li nû gund cî tune yî. Heta dirase zada diçîne em tên. Yanê çend heyva wî ji gund derdikevin? Du heyvûn û sê heyvin bêtirin. Û dîsa wî vedigerin. Piştî derase xelas dikê vir? Em vedigerin vir e. Ji xwe em bêjin vir hemî dibê genim. Ha dibe genim e. Genim û cehm. Ge, cenim. Û ji xwe bîra avê jî virê? E, bîra me. Erdê kê ye? Ev erdê cîranê me ye. Navê kê ye? A mala kê ye? Ev ê Cidoy. Cido. Cido ji Amûdê ye. Ji Amûdê. Berê ew jî melakin li gund. Yani mala wî berê li gund. Li Heremcimûn ne. Li Heremcimûn e. Ew tên vir diçînin û diherin cata. Tên diçînin heta dirasê tên. Yani dûra bi destê te de dimîne? Destê we de vir dimîne? Herî wilo e. Destê me dimîne. Û em bêjin şivanê we ji ku di? Em bêjin çend çadir hene li vir gî. Şivanê me ji piş Ferêt. He, ji ku derê? Ji Ji Meizîl in. He. Ev ji çend sal e şivan li Ev du sal û hinek çû. Du sal ne? Yani her carê hûn hinek din tînin? He, heta gem milom ge ew bixwazin em bixwazin ew li vir jê pêve şixulekî diş xwe bibînî çêtir. He. Ya em car dî wilo ya dimînî ya dir. Şixwa em bêjin behsa beriya Merdînê vira. Berê berê rehmetiyê bavê me wan apê me wan digo beriya Merdînê bû. Berê ji Merdînê dadiketin vê dekê. Erê şixwa ev girêdayî Merdîn yani. Nayên me temaşe dikin her kes zade şixwa Rojavayê Kurdistanê nas dikin. Taybet însanê bi temen mezin yani. Yani berê ev hemî girêdayî Merdînê bû. Beriya Merdînê ev dik. Beriya Merdînê. Girêdayî bajarê Merdînê yani. Silavê me ji bo miletê me Merdînê me temaşe dikin yani. Te got niha pes yani çi qas nêzî pes li gund heye? 2000 kêmtir hewlê. 2000? Gund giş pes xwedî dikin. Yani karêwanî karêwanî ê bi sereke pez e. Sereke pez e. He. Yani em bêjin niha tu biçî kujan malê di gundê Bîrziravê de pez heye. Hema mal tune bê pez bê pez nabe. Erê. Ê ji bo fêdê bi ê ji bo mast û penêrê xwe xwedî dike hewlê. Erê. Yani lazim e her malekê ji xaza di pez hebê. Heye. Mirîşk hebin, pez hebê. Gund ma gund. Gundê me pez marûf. Erê. Na ev pez ê te ye? Tê bibê ku we li vir erebe xwastî. Me me pembo nêzîkî tilbira kirî em ê rajin pez binê dekê. He. Wînê na pezê xwe bin wir. Em ê bin wir. Ev zaroka? Va lawkê şivanê me. He. Ji xwe wînê têxin vir. E. Ka wînê kî têxin? Kan pez bajûnê. He. Ka bila pez. Ka pez bajûn. He. Ka Em bêjin îsal çawa bazara wê çawa bû? Hûn difroşin ne? Em difroşin sûk ser ewra dimîne ser barana dimîne. Îsal çawa bû? Baş Baş bû. Baş e îsal. Na em bêjin hûn berxika nakirin li ba we dizê. Na em ê dizên em xwedî dikin em wana difroşin. He. Û li vira hûn em bêjin yani em bêjin Kî xwedî dike em bêjin kî pirraniya vê re mijûl dibe? Şivan bi xwe li wî jî. Şivan û em ji cem wan. Wî ji cem wan. Em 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 ji ser. Miriya hene? He miriya hene. Miriya çûn me pezekana bir. We bir. Miriya pêr çûn. Pêr re çûn. Erê wela pêr re çûn. Çûn til berek. Berê pez dixemilandin. Yani em bêjin na behsa gundê xwe bikin pezê cem e her şivanekî pezê wî xuya bû. Ew boya dikirin, nizam çawa dikirin. Em jî boyax dikin. Ne? Nîşan e nîşan. Erê nîşan e. Zengil jî re çêdikirin. Zengil û wan giş bi êdir çûn. Pezê bi êdir çûn. Pezek me bir me perçak jê bir. Yani dema pezê heke jî bi pezê xwe xwe didî. Digot eva pezê min e yani pezê min gerek xemlandî be. Kerê wî xemlandî bû. Erê çû çû me birin. Ana me nîvê pez bir. Nîvê dê me rajînê. Erê. Her kes dixwaz tiştê xwe baş bike. Berê wilo be. Niha berê dixwe her malekî kerek hebû. Ne? Ê me pez carna dibit sê perçe. Heşa sê kerê me hene. Ana gor lazimiya wan. Erê. Berê erebe tune bû, sere tune bû. Berê hemî ker bû. Kera diçûn dihatin. Ne? Berê. Ew çima pez nayê? Ka çima pez nayê nisheb. Em li vir sekinî ji ber wê? Ena ka vir diwer. He? Vir diwer ji bo. Ka em hinekî ji ber ku pez Ka dexakê? Ka wer wer wer. Merhaba ji te re. Te çi digot çawa ye? Navê kawa ye. Te çi digot niha jê re? Te sual jê kir te got berê erebane tune bûn tişt tune bûn. Berê meşê ji vir lê dixistin diçûn heya dêrê. Erê. Meşa meş bê seyare. Heya ku derê? Heya dêrê diçûn. Hera Dêrzorê. Heya Dêrezorê teqrîben. Berê digotin Çiyayê Ebdilezîzê. E Çiyayê Ebdilezîzê û derbas kirin diçûn mentiqa Jêr bê dur û ew mentiqana giş rûyê şidwan. Tu bi xwe çûyî wir jî? Ez çûm wir e. Te li wir? E. Te şivantî kirî dema pezê te heye û diçû? Pezê min heye e pezê min gund heye e şivantî kirî. Hûn çî hev de ne? La ya pê min e. La apê te ye. La pê min e. Ev xur camêra kî ye? Ew jî Ew birayê min ew birayê min wana şebabê cem pezin ê ê li cem pezin şivan in. Ew Ehmed e ew Xalid e. Ka were were. Ka pez newîrê were çawa? Pez Ji ditirse yanî? Ditirse. Ka me niyalî din? Na na pise siwar. He? Siwar be. O siwar deqa. Ha. Çend kes lê heyirî ne nikare derbas ke pez. Ana dibê muri'a ne muri'a. Dema dişî pez xwe dikeve dû. Na na dirisê erê ne wek muri'a bimeşe. Ew seyare. Ne muri'a here. Biçekî tirsê heta ge siwarê. Yani her car wilo be lê tenê. Carna wilo carna wilo. He? Bu siwarê ana wê. Ha beranê beran çend ne? Çar ne pênc ne? Valla gelek. He? Gelek beran dora 20 berana bêtir e. Li mera dixin? Na na. Hel mera naxin. Dedi dema berê tu biçiya nêzî pez ba beran aciz bû. Beran li me naxin. Ê pez pir e. Pezê hindik bi beran dielime li mero dixin. Ew çawa bû car din vegerandin? He? Ahmed cer rast. He. Çima nakevê? Nakevê tê. He? Deqak. Ê derbas be. Ew çend kes lê heyirî ne. Çend kes lê heyirî nikan derbas bike. He. He. Nizanin, nizanin. Nizanin. Na tu here tê kanê derbas Ka alî bike. He, ka tu here. Ka tu here. He. He, ka binin çawa bikin. Bi me re bin. He. Ha çû. He. Ez jî vê alî bisekinim. Yala, em jî vê alî sekinî. Ji bo pes derbas bibe. Oo. He. He. Vê carê derbas nabe. He. He. Ditirsin. He. Der. Ha çû, ha çû, ha. Ha dê çû, dê çû, dê he. Ha. Ha, yala dê. Ha çû. Ha. Ha. Erê, ha. Erê. Ha. Ha. A dîsa vegeriyan. Here, he. Valla çi karê gelo xweş e me mujil dibe. He. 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 Ha dîsa vegeriyan. انت وصلت هنا بساعه Hêdî hêdî be derbas bê. Em jî spasiya we dikin. Serçavê me ehla salam xêr û xweş. Ka kerem bikin. Ay ser serê. Meş cem malê. Ay sabe. Mifravin o çekin. Sabe camêre. Ez jî malê ya. Ay sabe. Mala sabe. Sabe. Te xatirê we Fuat bicara. Merhaba. Bu çawa ne? Ka ez te maç bikim? Xeber Ben te jî bakayım. Karı navê we çi ye? Navê te? Navê Reşay. Reşa. Navê te? Sêvda. Sêvda. Çi navê we xweş e? Min çi ev dine? He? Min çi ev dine? Zerê apê hev ne? He? Tu çend salî ye? He. Ez pênc bihatim. Pênc salî ye? Kavar be bisekir. Tu? Ez nizanim. Nizane. Sîla emrê xwe nizane. Ne? Emrê te çax e? Çar e. He? Tu derê dixwînî? Na ez dixwîne. Ne? Tu dixwînî? Te çi refa çenda ye? He refa yekê. Ha refa yeka. Te kengî here Sîla? Te kengî here? Medresê ez dirim sefa mustemem. Ha, tu xara derê? Tu dinirî? He? Ka navê te çi ye? Amed. Amed. Way çi navê te xweş e Amed. Tu dixwînî? Tu serefa çenda ye? A yekê. Tu jê hatiye? Allah baş e. Kî Xalo jî jê hatiye. Tu jê hatiye? He baş e. Ka li vir zarok li vir gelek in ha kûçik jî vir heye. Hûn ditirsin ji kûçik? Nayê min. He? Tişt nabe. Em çawa bikin? Natı. Nayê me. Ka wer wer wer. Kuçê nayê me. Nayê me ne? Çawa ne? Merhaba jara. Ha, na. Tu ji dibistanê te a te ye? Awa ne? Te tu çi dikî? Merhaba jara. Çawa tu baş e? Navê we pêr? Navê min Nalîn. Serçava? Nalîn Adnan Çolî. Ha, Nalîn Adnan Çolî. Tu ne ji gund e? Wele gundê min Çolbistan ve ez hatim Bîzra vê berê. Ji ber ku te got çû ji ber ez pirsiyam. Ji mala Heyçolî me ji mala Zavê min. Ê baş e. Erê wele. Tu çi dikî na pezê te heye? Erê wele hinek pezê me nîvirnî heye ja min didoşin wê guhanê wan bêşi ê virnînin. He ja min doşin bi şîrê fironin em ê bidoşin wele. Ha firo. Ana dema firo ye. E firo ye em ê bidoşin erê wele. Ka min ev desta ez têm. Vate. Berxekê we biçûk je. Ka derî ve ka derî ve kişi. Ka derî çawa ve dibê? Zarok iştî ya te hewîne rû zarok. Erê wala hatine do. He. He. Berxekê we biçûk jî heye. Ka yekî di biçûk heye, hêj wê biçûktir heye ne? Vîna xweşiktir e. Ev xweşiktir e. Ev dayika xwe ye. He, ji ber wê hatî cem ne? Ev ca wê hatiye. He, bine dayik çawa hatiye? Ev ca Hatî cem berxikê xwe. Erê wala vaya ana vir nîne dizên. Ana giş vir nîne dizên. Erê. Ja ana sê çaro din jay bibi şîrê mast ana firoyî. Emelê vê çi qasa ye? Ev ya îro çend roj çêbûye Ezîz? Îro sibuek çêbûye. Heftek e. He heftekek çêbûye. Bi erebî ye. Kurmancî heftek. Erê wala bi heftekek çêbûye. Hatî cem bine. He, bine. Ya bine çawa ji berê de em dibêjin keda dayikê herî mezin e. He, tê cem. Keda dayikê dayik nayê ji bîr kire. Erê wala. Çawa dayik zarok xwe xwe xwedî dike bine. He, min e tê cem. Çawa dike? He. Erê wala. He. Kam dîne? Erê wala. Min her cem dayika xwe. He, min e bihin dike. Xwedê kesî mehrûm neke ji dayika xwe. Erê amîn e. Ka tê kijan tê kijan? Xwedê em ê tê kevnav de hela bi çi tê de hene em ê bidoşin. Êdî ka bila bi te re bi û bişteğil tê kevnav. De yalla. Ka wer Ezîz wer ji min wan bigir. Ev kûçikê we tim wilo ye. He, tim wilo ye. Biznek me heye em bizna xwe jî doşin. Erê. He. Ev pezê te çend e? Bes ev tenê ne? Na wala pezê me li çolê jî. He, gelek e. He, elhamdulillah wala şêst hefta ke. He. Javaya wilo li çolê dizê em tînin malê. Em başqe êm dikin. Na ev gişt e zane. Evana giş zane. He, berxikê wan hene. He, bes ê din hîn li çolên ser meşrûê me nin. He, li ku derê ne wna? Meşrûê me va li vir, nav erdê me. Nêzîk e. Wala hewlo he nêzîk bi serê. Kî diçe ber pez? Wala şivanê me heye. Şivan? Şivan û felah ne. He. Û ji malê kes nare? Nav Xwedê. Zarokên hûrik in û zilamên vala navin. Ew çi karî dike? Wala meşrû û seyarey û pez. Navê xwe çi ye? Navê zilamê min Tehsîn. He, hevjînê xwe Tehsîn. Ka Tehsîn kanî ye? Wala çi wî seyara xwe birî Hesekê çê dike. Ê de yala silavê me ji bo wî. Ya helo Me dixwast li gund be em silav bikin bidin. Ev zarokê te ye? Navê te çi bû? Navî Faris. Faris. Faris Tehsîn Xelîl. Ê baş e. Tu dixwînê jî ne? Baş e bixwînin. Merab xwendinê bi ser dikeve bi ilim. Ew jî lawkê min ew jî Ezîz û ev jî yê cîranê me gişatin in. Erê. Ew jî keçika min e. Erê hew jî keçika te sîl de. Kawe? Şeş zarokê min e. Çar keçik in û du lawk in. Ev navê we çi bû? Kawe hinek vir jî hene. Navê te? Hêlîn. Hêlîn navê te? Bêrîtan. Bêrîtan ê te berê pirsiya. Te? Hemed Elî. Hemed Elî. Navê te? Êla. Êla. Navê vê keçikê? He? Robîn. Robîn. Ya bilin çiqas e navê Kurdî xweş ne. A niha nifşê niha hemî navê Kurdî ne. Rastî jî ev ji xwe ciyet serbendî. Bilin şoreş çi dike? Dema şoreş çê dibe millet hemî şiyar dibe. Ka em herin ha bizin hanî. He tê bizinê bidûşê. He. Ew tê bigê firû. He. Ve ve çi xistiye işte Penêr. he? Penêr. He. Xemilandine bizina xwe. He. Bizna me hilî ye. He. Ja ez her çend roja ji keçika xwe doşin ez didim keçika xwe. He. Ja me bi ser ê firo bidoşin bo bi firo. Firo. He. Rastî jî ana dema firo firo gelekî xweş e. He firo xweş e. Erê wallah firo xweş e. Hûn çi çêdikin hîne? Ana. Penêr e. Em penêr çêdikin ana ji sê çar roja heft roja dibi firo. Îca berxê wan dixwin. Îca em ji xwe rokê her rokê nadigirin em dikin mast. Îca heta mezin dibi îca em dikin buharî em dikin penêr. Wê min mastê xwe difroşin ne tenê ji bo malê? Xwedê me nefirotiye em nafiroşin na. Bes em dikin penêr em wesêta çêdikin ji xelkê re. 50 60 kîlo buharî. Em dirin beriya. Îsal çawa bû? Em bêjin baş bû. Xwedê elhemdulillah elhemdulillah baş e. Kîlo ev çiqasî firot? Xwedê kîlo bi sihî û bi çilî e. Erê penêr buha ye. Buha bûye. Her tişt buha bûye penêr jî buha jî penêr buha bûye. Em bi çilî bi sihî dida em bi 35 dida. Wana dibe buharî dibe nîsan eyar em derdikevin beriya. Em pez di gund çê nabe. Wîn dibe ku derê? Em dirin çiye Ebdilezîzê. Tu bixwe nare? Berê wele ez jî dirim. Ez ez zarokê xwe nî hûrik dibim û ê mezin jî. Çiqas sal wer dibînê? Xwedê eyar û nîsan û em eyarê tê na na. Eyar. Eyarê. Sê heyva tu li wir dimînê? Em sê heyva dimînin. Sê meha li wir dimînê. Wexta xêr derasetê jam tên. Ez deriyê xwe digirim û ez zarokê xwe dibim dirin ser pezê xwe. Mûsimê me ye. Ne? Ê da baş e. Wallah gund xweş ne, jiyana gunda xweş e. Gelkî xweş e. Jiyana gunda herî xweş e. Gelkî jî. Na tişkî em bêjin milet her diçê bajara. Ez yanê êm ez ji gunda hatim û gunda êm cem xweş e. Ne? Wallah gund xweş. Ana çi li bajar heye? Li vir ya li bajara beleda. Bajar ka tiştek lê tune ne av heye û ne tiştek heye. Ana şîr heye tune. Pes tune. Mirîş tune. Elûk tune. Ne. Bayê paqij tune. Na ana li gunda jî gelkî xweş bû yanî elhemdulillah bûne taqa bûne tişt yanî gelkî em nanê xwe lê dixin. Werin gundê xwe bêjek bang em ka bêj were gundê xwe. Werin gundê xwe. Were gundê xwe ava bike. Gelkî xweş yanî elhemdulillah taqa çêbû kes nema li xwe diheye seyare çêbûnin. Em her fetrakê dirin beled em ji xwe xiradê xwe tiştê xwe tînin Em nanê xwe lê dixin, mirîşkê me henin, işqela şîrê me, penêrê me ji ê me ne. E. Ji bajara ji tên gund dibê ka penêr bidin me. Erê wala. E her î jî tên em tişta didin wan jî. Erê. Erê wala. Diyala de gelek spasiyê te dike. Ehla sehla ser çavan. De werin zarok werin ba min werin werin werin. Em bi hev re xatir bixwazin. A li kemerê binirin. Temaşvanê me li vir jî em digin dawiya bernama Ax Wala li gundê. Navê gundê we çi ye? Bîrziravê. Kêfa we ji gund re tê? Kêfa min jî ji we re tê. Bijî. Yala bi xatirê we ji gundê Bîrziravê. Ya bay bay.